امین هنێک جوارە بەحسە پەترۆلێ بکن بەحسە نەفتێ بکن ما حەسباند هەر مەه 4 ملیۆن و 200,000 بەرمیل پەترۆل لە هەرێمێن دەبن کۆنترۆلا ڕێڤەبەریە خۆسەردە دەردکەفن ئەزی چەند پرسا بکە دەبن کۆنترۆلا هەسەدێدە چەند بیر و زەڤیên پەترۆلێ هەنە و لکو دەرێنە ڕێڤەبەریە خۆسەر چ ژوێ پەترۆل و نەفتێ دکە پەرێن کوژ پەترۆلێ تێن چ قاسە دچن کو دەرێ هەفکارێ me barzan ferman di vîdeografîkekê de bersiva van pirsê min wê bide hûn jî baş bala xwe bidinê û bizanibin li Rojavayê Kurdistanê û li deverên dibin kontrola rêveberiya xweser de rewşa petrolê çi ye? Bi 2 kilometran dûrî bajarê Rimelanê ye. Em li nava zeviyê niftê yê Kiratçokê ne. Zêrê reş li vir berhev dibe. Hêzin Sûriya Demokrat Hesede bi hevkariya serbazin Emerîkî vê gencîneya Samanên Binerd diparêze. Zeviyên niftê yên li jêr destê Hêzin Sûriya Demokrat Hesede wiha li axa Rojavayê Kurdistanê belav dibin. Li parêzgeha Heseke zeviyên Rimelan û Cibisa mehane melyonek û 700,000 bermîl nifit berhev dikin. Li parêzgeha Dêra Zorê zeviyên Tenek, Umer û Cefra ew jî mehane hawêr 2 milyon û 500,000 bermîl nifit berhev dikin. Hetanî sala 2018 berheva niftê nêzî 100,000 bermîlî bû. Lê di tîrmeha sala 2019 piştî danîna girêbestekê di navbera Hesede û kompanyaya Delta Crescent Energy ya Emerîkî berhemên rojane yên niftê gihişte 140,000 bermîlî. Berhemên nifta Rojavayê Kurdistanê ber bi ku ve diçe. 40% ji wan berheman li heremên Rojavayê Kurdistanê dabeş dibe. 30% hawirdeyî derveyî Sûrî dibe. 30% diçe navçeyên hikûmeta Sûriye di riya kompanyaya Qatir jî û yên mayî jî hawirdeyî heremên opozîsyona Sûrî dibin bi qaçaxê. Her bermîleke nifta xam li navxwe bi 20 dolaran tê firotin. Li derve bi 6 dolarî ta bi 7 dolarî tê firotin. Berhevin niftê jê dera serekeya aboriya rêveberiya xweser e. Ku ji niftê salane 2106 milyar lêreyên Sûrî bi dest dîne. Budceya rêveberiya xweser ya sala 2021 2472 milyar lêreyên Sûrî bû. Ev budce tê destnîşankirin ji bo warê serbazî, projeyên xizmetguzariyê yên salane, mûçeyên karmendan, projeyên geşe pêdanê. Amara hikûmeta Sûriye ya sala 2011 qebareya rojane û salane ya berhemanînê li zeviyên parêzgehên Heseke û Dêra Zorê beriya sala 2011 ji 1464 bîrên petrolê rojane 165,000 bermîl nifit dihate berhemanî. Petrola yedek li deverên Bakur û Rojhilatê Sûriye 7 milyar bermîl nift bû ku dikarî bû 18 salan pêdiviya deverê û her wiha li seranserî Sûriye bi dest bixîne.